Beşa çarem ji çîroka hezkirinê. Bibû çend hefte ku keça padîşa raneketibû. Xewa wê qet nedihat. Serê pêşiyê ji sedema bêxewiyê her kes digot qeydîn bûye. Wekî kûçikên har diçû nava odeyê derî û dîwaran penc dikir û ji her kesî re gotinên xerab digot. Bijîşk û bav jî di nav de nedihişt kes were ba wê. Roj û şevan bi tena serê xwe mabû. Dawiyê de nexweş ket. Vê carê jî xew nediket çavê wê, lê ne xeber dida ne jî hereket dikir. Bijîşkek dihat û yekê din diçû. Tu bijîşkekî nikaribû ew baş bikira. Padîşah ferman kiribû ku tu kes destê xwe nede bedena keçika wî. Ji ber vê jî bijîşkan nizanibûn nexweşiya keçika wê çi ye. Rojekî bijîşkekî pîr û nenas hat û got: Nenas? yanî xerîb. Nenas hat û got: ez dikarim ku destê xwe nedim bedena keçikê û wê muayene bikim û dermanê wê bêjim. Ku nikaribim, min bikujin. Padîşah ferman da ku wî bibin ba keçika wî. Bijîşkê pîr demeke dirêj li ba keçikê rûnişt û lê temaşe kir. Pişt re got: ya dermanê wî çi ye? Dermanê wê tenê çîroka hezkirinê ye. Çîroka hezkirinê. Divê yek li ber serê wê rûnê û jê re çîroka hezkirinê bêje, heta ku baş bibe û bikaribe rakeve. Demekî dermanê wî ne hebû şirûb û îlaj û tiştê wisa in. Çîroka hezkirinê ye, guhdarkirin e. Guhdariya kîjan çîrokê? Çîroka hezkirinê. Divê yek li ber serê wê rûnê û jê re çîroka hezkirinê bêje, heta ku baş bibe û bikaribe rakeve. Padîşah ferman da çerçiyan ji bo ku li çar goşeyê bajêr bang bikin, da ku kesê çîroka hezkirinê zanibe bila were û padîşah çavê wan bi malê dinyayê têr bike. Ya rast gelek kes li ser navê çîroka hezkirinê hatin, lê dema ku diçûn pişt perdeyê, sedema derewên xwe çîrokên derew vedigotin, vê jî tu bandorek li ser keçikê nedikir. Yanî hinek sextekar ji bo ku pere ji padîşah bigirin digotin em çîroka hezkirinê zanin. Diçin ba keçikek çîrokekî beredayî xapandinê jê re digotin, lê ew tesîr nedikir. Ew bijîşkê nenas û pîr digot çi? Digot îlem gelek çîroka hezkirinê jê re were xwendin. Padîşah jî ev kes didan destê celadan. Êdî kes newêribû ku bihata pêş. Çend roj derbas bûn, carekî din bijîşkekî pîr û nenas hat, got: ev çi bajar e ku kes çîroka hezkirinê nizane? Ev çi bajar û memleket e? Got: li filan çiyayê şivanek heye û çîroka hezkirinê zane. Herin û wê bînin. Lê ji padîşah re jî got ger tu bi xwe neçî pey şivan, wê şivayî neyê vê derê. Yanî ji padîşah re dibe gelek tu xulam û wezîran neşînî, gelek tu bi xwe herî. Diviya de jî hikmetek sedemek heye. Bijîşkê zana derket û çû. Padîşah bi çend mirovên dinê re li hespan swar bûn û ketin ser rê. Çûn û gihiştin ber deşta çiya. Bangê şivanê ciwan kirin. Şivan ji ser çiya got: hûn kî ne? Çi karê we bi min heye? Ser çiyayê dengekî bilind bang dike. Padîşah got: ez padîşahim. Nexwe te seh nekiriye ku keçika min nexweş e. Dixwazim werî û ji bo wê ka çi dibe. Ji bîra padîşah çû ku bijîşkê zana çi gotibû. Çîroka hezkirinê. Aferîn. Şivan anî bîra wî çîroka hezkirinê dixwazî? Ya. Padîşah got: erê ez wê çîrokê dixwazim.
Bijîşkê pîr û nenas got ku tu dizanî. Şivanê ciwan got: Erê, dizanim. Padîşa got: Ger keçika min baş bikî, çiqa zêr û zîv bixwazî, ez ê bidim te. Dema şivan ji serê çiyayê dadiket, got: Padîşa. Şivan wextê ku tê xwarê jêr re dibêje: Padîşa, ger qala malê dinyayê bikî, ez naxwazim werim. Çîroka hezkirinê jî ji bo xatirê hezkirinê hatiye gotin. Yanî di wê derê de jî efsûnkî heye, sir û esrarek heye. Êdî padîşa tiştek negot. Dixwest vî şivanê gewende, ew ê pir xeber dide, bide destê celadan, lê tiştek nekir. Çira tiştek nekir? Çünkü ev tane çiroka haskirine. Aferî ji te re. Ew tenê ez ji bo ku te çîrokê baş guhdarî dikî, te xelatek bidim te. Diyariyek. Şivan siwarê hespê padîşah bû û ketin rê. Dema gihiştin qesrê, pişt perdeyê nîşanê wî dan û gotin: Ji vê derê bêje, nabe ku çavên namahrem, çavên heram li keçika padîşa bikevin. Li ser zanînê Fîrdevsî şairekî navdarê Îranê ye. Dibe: Tewana bûd herkê dana bûd, zi daniş dilê pîr. Zira kurmancı beje. Ez ê tercüme bikim ji te re. Tewana bûd herkê dana bûd, zi daniş dilê pîr borna bûd. Yanî dibe ew ê ku zana ye, hêza wî heye. Zanîn hêz e. Dibe ji zanînê dilê pîr nabe, ciwan dimîne. Ev ya meriv dikare li ser çîroka hezkirinê jî nîqaş bike. Şivanê ciwan jî got: Çîroka hezkirinê jî ne çîrokekî ji rêzê ye ku her kes seh bike, ku ji xeynê min û keçikê kesekî din li vê derê bimînin, tu bandora çîrokê namîne. Her kes derkeve derve. Ji ber ku tenê ew çîrok zane, ew ji giraniya xwe dikare deyne nefsa. Dibe madem ki ez ê li pişt perdê jê re bêjim, hûn jî biqewrin derkevin derve. Padîşah mecbûr ma ferman bide ku qesra keçikê ferman dide ku qesra keçikê vala bikin. Di nava qesir sarayê. Na, qesir tev vala dikin demek. Di nava qesrê de tenê şivan û keçika padîşa man. Wê demê şivan perdeyê kişand kêlekê û kete odeya keçikê. Keçikê bi aramî xwe dirêj kiribû û têkiliya wî bi ti tiştekî tinebû. Şivan li kêleka derî rûnişt û bi dengekî bilind got: Ey keçika delal, ey keçik xanim, dixwazî çîroka hezkirinê bêjim? Ya bir kebokên nîne? Ew kevok e. Erê ola ew kevok e. Kevok digo ez ê bikevim şiklê, xewa wî jê stendibû tê bîra te? Na ev ya nabêjim çünkü hani jêra navekî danî bêjim. Erê keçik xanim, erê ava li virê. Keçik xanim, dixwazî çîroka hezkirinê bêjim? Guhdar dikî keçik wekî ku dengekî nas seh kiribe, serê xwe vegerand, li şivan mêze kir û got: Erê, guhdarî dikim. Şivan dest bi çîroka hezkirinê kir û got: Hele em binêrin çîroka hezkirinê çi ye? Hebû tinebû, di nava çîrokê de çîrok dibêje. Wekî ku meriv di nava xewna xwe de xewnek bibîne. Yani jê hinkî biçûktir e, yani özet. Erê. Kurtasiya çîrokê, em meriv dikare wisa jî bêje. Hebû tinebû padîşah û keçikeka wî ya 6-7 salî hebû. Gelek xulam û alîkarên vê keçikê hebûn. Xizmetkarekî vê keçikê jî hebû, jê piçek mezintir. Navê vî xizmetkarî Qoç Elî bû. Dema ku xwarin bixwara û destmala keçikê bikete erdî, Qoç Elîyê radikir û destmalê didayê. Dema ku topê bilêhîsta û top bi çiyaciyekî dûr diçû topê de anî. Carna jî
keçikê dixwest bi darqîtkê bileyze. Darqîtka wê ji zêr û zîvan bû. Dema ku keçik radiket, Qoç Elî jî li pişt derî radiket, da ku xulam û xizmetkar li pişt pencereyê. Ewle va demekî dibe ku biguhere. Xulam û xizmetkar zanibin ku keça padîşa raketiye û tiştekî nepirsin. Keçika padîşa çi ferman bikire, Qoç Elî gelek hêja û delal pêk da anî. Ez dikarim ki bixwînim? Erê ad vir dema. Qoç Elî gelek Qoç Elî gelek hêja û delal pêk dihanî û jê ber vê ji keçikê padîşa û qenasiyekê di karê Qoç Elîyê de nedidît. pişekî ne jî bixwîne? Nedidît. Qoç Elî êvîndarê keçikê padîşa bû. Bi dilpakî jê hez dikir. Tamam. Bi dilpakî jê hez dikir. Li gorî baweriya Qoç Elî tu şerm û kemasiyek di hezkirina wî de tune bû. Ma gelo çi eyb û şermiya di hezkirinê de heye? Dema ku bi hev re li baxî bûn û keça padîşa perperokan digirt an darqîtkê dileyîst, Qoç Elî xwe ew çend şat sivik û hîs dikir ku kesî nikaribû bianiya ziman, lê keça padîşa ji kesî hez nedikir. Ji xulam û xizmetkarên xwe re digot kûçik û berê wan dida. Qoç Elî rojên xwe wisa bi şad û bextewarî derbas dikir, heta ku êdî nikaribû evîna xwe di dilê xwe de vejartî bihêle. Ji ber vê rojekê dema ku keçikê perperokan diqefalt, jê re got: Şehzade xanûm, ez aşiqê te me, ez tika dikim dema ku em her du mezin bin, bibêjina min. Keçika padîşa ji xeberdana Qoç Elî ew qas aciz bû, sîleyek lê da û wekî kûçikekî berê wî da. Keçika padîşa piştî ku berê Qoç Elî da, qet nizanibû ku çi belayekî aniye serê xwe. Şivanê ciwan bêdeng ma. Qala çîrokê dike, keçikê got: Şivan, bêje pişt re çi bû? Şivan pirsî: Ey keçika delal, biya te çi hat serê Qoç Elî? Keçikê got: Ez qet nefikirîm ku çi bela hatiye serê Qoç Elî. Tu dizanî çi hatiye serê Qoç Elî? Were pêş û bêje. Şivan çû ber serê keçikê, destê wê girt û çîroka hezkirinê domand. Destê keçikê digire, yanî ev ya sûc e. Padîşa digot: Gelek destê xwe nediye? Tenê te digot: Tê çîrok bêjî. Qoç Elîyê qeşmer: Ew Qoç Elî nîne ki? Ew wî kevokê ye. Na, çîrok nav çîrokê de ne. Keçikê got: Şivan çû ber serê keçikê, destê wê girt û çîroka hezkirinê domand. Bavê Qoç Elî piştî ku Qoç Elî di çendî pesa wê derê dike. Çîroka hezkirinê jî ev çîrok bixwe. Bavê Qoç Elî şivan bû. Qoç Elî bi piyê tazî rabû kete nava çolan û bavê xwe li ser çiya dît. Ew bavê wî ye. Na. Qoç Elî 9 sal ye. Wextê ku diçe, bavê wî jî li ser çiyayekî ye, şivanek e. Anka wê here ba bavê xwe. û xuşkeka wî ye jî heye ha. Di nav çîrokê de çîrok, di nav çîrokê de çîrok dibêje. Çawa xuşka wî jî heye? Em ê anka bibînin. Wî kevokê yani bavê Qoç Elî bû? Na, ew kevok Qoç Elî bixwe bû. Ketibû şeklê kevokan. Bavê Qoç Elî şivan bû. Qoç Elî bi piyê tazî rabû kete nava çolan û bavê xwe li ser çiya dît. Bavê wî pir nexweş bû û di şikefta pezan de raketibû. Xwişka Qoç Elî ku di temenê wî de bû, berxikan biribû çêrandinê.
باv bi dîtina kurê xwe gelek kêfxweş bû û got: Koç Elî, tu di wextekî baş de hatî, wayê ez dimirim, xwişka xwe tenê nehêle, tenêtî mirovan dikuje. Tenêtî mirovan dikuje. Bav mir. Kurik li heman çiyayê bavê xwe binax kir. Dema êvarê ku keçik hat dişûna bavê xwe de birayê xwe dît, bi hev re li ser bavê xwe giriyan û gul û daran çinîn li ser gora bavê xwe. Roj, hefte, meh û sal derbas dibûn. Roj, hefte û sal derbas dibûn. Koç Elî û xwişka wî bûn 17-18 salî. Her du bi hev re li deşt û çiyayan digeriyan û li cihên herî baş pezên xwe diçêrandin. Şevên xwe jî bi kûçikên xwe re di şikeftan de derbas dikirin. Dema zivistanê ku karê wan pir tune bû, carna jî dihatin bajêr. Xwişka Koç Elî wekî hewaya biharê nazik. Pehsa sifatên xwişka wî dike. Xwişka Koç Elî wekî hewaya biharê nazik, wekî tava havînê ron, wekî fêkiyên payîzê bibêhn û bi hezê dagirtî, wekî hîva şevên zivistanê çav û dilan dişikand, dikişand ser xwe û mîna gulên li deştan bû. Ji ber vê jî Koç Elî jê re digot: Lale. Lale. Rojek ku keriya xwe vedigerandin, yanî sürû, rojek ku keriya xwe vedigerandin, Koç Elî dît ku bizinek di nava keriyê de nîne. Bizinek wî hinda ye. Qene jê re bigotana xezal daha baş bû yani. Lale. Lale? Lale jî gulek e. Erê. Ji kûçikên xwe yekî rakir û çû pey bizinê. Çend rêzeçiya derbas kirin û dîtin ku wayê bizina wan li ser kaniyekî rûniştiye digirî û dilerize. Kî digirî û dilerize? Bizinê. Erê. Dema kûçikê bizin dît ewtiya û got: Bizino! Bizino! Negirî wayê em hatin, hatin! Heywan jî li wê derê xeber didin. Heywanan, ajaran jî dide xeber dan. Bizin kêfxweş bû û got: Ez ditirsiyam ku hûn neyên pey min û bibim şîva guran, spasiya we dikim. Ez jî teqlîda wan dikim, ne? Hewa tarî dibû. Koç Elî dît ku ji wî aliyê çiyayê de heft heb hespê spî hildikişin ser çiyayî ve. Di nava vî meseleyê de meseleyek din jî wa dibêje, ne? Bizinê spart kûçik e û ew şandin. Ew jî li pişt kevirekî sekinî. Hesp hatin gihiştin serê kaniyê. Li cem her yekî kûpek hebû, wan kûpên xwe tije kirin. Dema ku xwestin vegerin, yekî ji wan got: Êdî ez nikarim di nava wê qesrê de bi tena serê xwe bijîm. An ez xwe li vê derê dikujim, an jî vedigerim diçim bajarê xwe. Hûn jî vegerin pêşiya keçapên xwe, dotmamên xwe. Kî dibêje? Heft heb zilam didît ku yek ji wan ji wanê dina re digote ûn ew jî birayê hevin. Heft heb birayê hevin. Digot ez endî ji tenêtiya aciz bime nayêm wî qesrê û niharim ba keçapên me, ez jî an ez xwe dikujim, an jî ez çim bajêr. Demek li vê re jî çîrokek heye ka binê ev mesele çi ye? Siwariyê hespên din dilê wî xweş kirin û bi hev re vegeriyan. Koç Elî rabû piya û kete pey hespan. Çûn û çûn û çûn çend rêzeçiyayan derbas kirin. Gihiştin daristanekî ku di nava daristanê de ne kêzikek, ne kurmikek, ne jî parperokek hebû. Heft qesrên xweşik xuya dikirin. Her siwariyek ket qesrekî. Koç Elî sekinî dît ku 6 kevokên spî ji asîman da ketin jêr û her yek ji wan çûn qesrekê. Heft mêr bûn, 6 kev hatin, kevok hatin, ne?
اوی کو دگری دمکی نشونه باوی قوچ علی دیسا سکنی دنگ گرینی هاتوی یکو کت ناوا قصران دید که ده هر قصر کی ده کچککی وکی هیوه او کرکک وکی تاوه به هور مجول دبون و دکنن یعنی تاو وگوی کرکه هیو وکی وی کچکه نه لی ده قصر هفتان ده کرککی وکی تاوه بتنا سر خارونشته بو بکریجه وینه لاله کی چید کر بکریجه وینه لاله کی چید کر او دگریا کبا که قیز بو به حاطب او چند دگریا که دلکی وکی کور او بدیتا و نرم ببیا یعنی جگرینا و دل مرو دپارتیا قوچ علی کتا هندر قوچ علی گوت خورتو بس نگری تا کذا با من شوتاند دل انسان کی کور بونا لبر وی گرینی نرم دبو جوان سر خورا کرو پرسی تو کی جکای داره تی قوچ علی گوت از شوان چیایی من دنگ گرینا تا از آنیمم و داره جوان گوت سر صبح من طول چیایی دید باشه کوهاتی ولا رونه دل من آخافتن ادخوازه دل من خبردان ادخوازه قوچ علی رونشتو پرسی چما او چند دگری؟ جوان گوت چیروکا من پچکی دریجه گر بکاری بی گهداری بکیش بوتا بیجم و دم چیروک و سربوریان خواه وسا گوت ام هفت برانه جدو روژان زیده تر نینه که ام هاتنه و دارستانه مل باجار خواه کار حسن کاریت کر کار حسن باوکی می پیر هبو ده باجر ده شورین هری باش وی چید کر ما به روش حسن کاری دکر و شف جی به دزیکا شوران ساز دکر شوران چید کر پادشاه چیکرنه شوران خدخه کربون لیج بر کو جباجاریان شور لازم دبون مجی شوران ساز دکر دکانا مده سندک هبون سند yani ev ku şura datinin seri o leydidin leydidin ازدانم اوسا کبرکی امر بده شورا داتین سره امر بتشتکی Türkiye jere bejin örs padişah çekirne şuran qedexe kiribu lej ber ku ji bajariyana şur lazım dun meşhuran saz kir didikana me de sindek hebûn ji sindên dinê 10-20 carî mezintir bûn em 8 kes heft bira û bajî bûn 8 kes em 8 kes diçûn dora sindê û me lê dida rojekî bavê me ji me re got ku êdî waye dimire lê hûn ê jiyanekê dirêj bijîn divê ji bo we hevalek jinek hebe dema zewaca we jî hatiye ji we re jinên wisa divê ku wekî we jê hatî bûn û bikaribin li sindê bixin û şûran çê bikin keçên apê we dikarin vankaran bikin lê ji bo ku hûn jî hêz û hêjabûna xwe nîşan bidin min û rehmetiyê apê we ji bo we ezmûnek amade kiriye sinavek amade kiriye me cih û warê keçikên apê we xistiye nava vî sindê Sind ew hesin xistine nava wî divê hûn şûrekî wisa amade bikin ku di yek derbeyê de sind bike du perçe û cihê keçikên wê derkeve derveyî sindê demek li ser kaxizê nivîsandine xistine nava wî sindê veşartine gotine hele ûn layıqê jê hatîbûna we layıqê keçê apê we ne yan na eger ûn wî sindê jê bikin du perçe cihê wî çi xwe nivîsandî û nîharin keçên apê xwe bînin wana bi zewceyên Inca em li vir bîna xwe piçek bidin? Bidin bi min. Em li vir deman.